سبا پرلمانتویا ترکیه دست به جوینین خودکوت پاین کو دنگ لسر پیشنومه قانونا چارچوبه‌ای دناوا پرلمانتوی ده بیداین. پرلمانتویا ترکیه که وک مجلس مزن ترکیه تیناس کرن سبا جارکدن دست به جوینین خودکه. لگور آمادکارین که هاتنه کرن و پیشنومه قانونا چارچوبه‌ای گوش آلیه کمیسیون عدالت و هاد درباس کرن روژا دوشمه ده طباخی آنکو سبا ده ناف مجلس ده دنگدان لسروی بکرن. حتی نها اکپی مهپی دم پارتی و پارتی آینی لسر پیشنومه امذکرنه و رازیبون خواه لسر نافروکا ویجی نشاندانه. پیشنومه جی 12 خالان جی پکته. جبو زیادتر ام لسر ویم جاری راوستن ام بری خواه ددن وانی جوی داره پارێزەیر ویسی گونش بشداری وی برنامه دبه. برز ویسی دما و باش به قانون چارچوبه‌ای گوشبو مجلسا گشتیا ترکیه هاتیه شاندن و تی پایین سبه دنگدان لسر وره کرن لگوری پیواجوی دمل حقوقی ده تیر کره. دم باش جبوه و همو تماشاوانان براستی اگر از کرتاسی برسه و وی پرسه بدم نا تقز نا جبرکو دوی پیشنومه قانونه ده تنی سه حب ام بیجن دارشتن دناوا قانونه ده بلکی دناوا پرسیوه ده جی هبن لی سه مجارین که کسین درباره وان ده لی پرسینو پیواجویا دارازه هی کسین دنها گرتیگه هانده و کسین ام بیجن دنها لسر چیه وکی گریلا ام بیجن جبو وان هر سه ام بیجن کومین کسان ev peşume kanun hatiye amade kirin. Ji bilî van her sê mijaran jî mijarek tê de tune ye. Em dikarin bêjin yanî vegerin serê pirsa we ev peşume kanun teqez têrê nake. بله باشا پیشنومه قانون پشتی دنگدانه ایدی دبه قانونک فرمی لباکور کردستان و ترکیه گلو به فرمی بونا و قانون راوی چوبان دور لترکیه و باکور کردستان هم جی لدردورین وی بکه. بله em dikarin sabêjin me got ev qanûn ne qanûnekî têrkere têra çareseriya pirsgirêkan nake lê wekî ku em bêjin ev meheke tê niqaşkirin rêber Öcalan jî wekî destpêk ev qanûn pênase kir. Ji bo vê em dikarin bêjin destpêkeke destpêka çi ye? Destpêka tekoşîna mafan ya gelê Kurd û heman demê pêkhateyên Tirkiyeyê hemû tê de em dikarin bêjin bibe zemîna hiqûqî û siyasî, tekoşîna hiqûqî û siyasî. Mirov dikare wisa pênase bike wê çi bê guhertin helbet di dîrokê de tê zanîn gelê Kurd ji bo hebûna xwe diyar bike, ispat bike bi sedan can dan gund û bajar wêran bûn em bêjin bajar hatin wêrankirin gund hatin valakirin gelek bedelên mezin dan ji bo çi gelo ji bo ku hebûna xwe nasnameya xwe biparêze. Me got destpêkê ev qanûn ev pêşnûme qanûn destpêke ji bo ku gelê Kurd mafên xwe bi awayekî hiqûqî û siyasî dest bixe wî be destpêkek. Helbet divê bibe zemînekî guhertinê jî di aliyê demokrasiyê de di aliyê em bêjin derbirîna
mafên azadiyê de divê bibe zemînek. Lê ev zemîn ez vê dikarim wisa bêjim wek hukuknasekî بله ez karim vê bêjim ne ku derketina vê qanûnê ev zemîn wî ava bibe. Helbet tekuşîna civakê بله û tekuşîna hukuknasan ev zemîna guhertinê ve guhertinê dibe ku ava bibe. Ji ber ku qanûna heyî, em bêjin pêşnûma qanûna ku li ser tê niqaşkirin hêj qodên xwe yên ewlehîperest diparêze. بله Divê em vê rastiyê berbiçav bigirin. Şêwaza tekoşînê diguhere em hêvî dikin em bêjin civaka me di vê hişmendiyê be ku rêbaza xwe em bêjin di aliyê rêvebirina siyaset û bikaranîna mafan de yan jî avakirina civakê de înşakirina civakê de yani vê guhertina vê rêbazê bide berçav. باشا و بحثا نتیر کرنا و قانونی کر هرچندی چو قاسی لدنیای جی قانون ورن درخستن لی هر دم هن فلاهید ناف خالین قانونان بخوده دمینن هنجی وکا پاریزر و یکی باش دزانن فلاهین دوی قانونی ده چیه و اف قانون چاوا ورک تیر کرن Birastî niha ji bo ku bersivekê zelalan bidin vê pirsê divê yanî bexsê pergala qanûnsaziya Tirkiye bêkirin ev ji mijarekî dirêj e ez wisa dikarim bêjim lê yanî em dikarin dîroka dewleta Tirkiye binêrin di aliyê qanûnsaziyê de yan jî pêkanîna qanûnan da çawa xwe rêkûpêk kiriye rêkûpêkek di nava pergala Tirkiyeyê de tune ye. Yani niha em ji qanûna destûrî bigirin dest heya qanûnên sizayê qanûnên din ên heyî yên li gorî şîroveya dadgeran بله yan jî li gorî nêzîkbûna siyasetmedaran diguhere. Ji bo vê em bêjin eger ev qanûn derbas bibe û ev pêşnûme qanûn derbas bibe wekî qanûnekî helbet bi awayekî teknîka hukûkî wê bê em bêjin wê bikeve meriyetê de lê pêkanîna wê cîbcîkirina wê li gorî em bêjin şîrovekaran yanî dadgeran û siyasetmedaran wê bê guhertin. Ji bo çi em bêjin armanca vê qanûnê teng hatiye girtin û hê dewleta Tirk qodên xwe yên ewlehîperest yên înkarker dev jê bernedaye. Divê de valahiya ya herî mezin divê qanûnê de ev ye. Yani bi awayekî demokratîk nêzîkî pirsgirêkê nabe. Çareserkirina pirsgirêkê bi awayekî demokratîk nêzik nabe. Valahiya herî mezin ev ye. Ji ber ku zihniyet û hişmendiya dewleta Tirk hê li ser em bêjin yekperestiyê em bêjin tê rêvebirin yek ev e lê bi awayê teknîkî jî em dikarin bexsa qanûnê bikin di aliyê teknîkî de jî valahiyên em bêjin mezin hene. Ev valahî helbet dikarin yanî kêmasiyên hê jî mirov dikare bêje yanî kêmasiya siyasetê kêmasiya tekuşîna siyasî ye yani ez wê jî bêjim lê valahiyên teknîkî di aliyê din de mînakek herî ew ez bikarim bêjim dibêje wê lijneyek wê were avakirin بله dibin banê serokkomariyê de wê lijneyek bê avakirin di wê lijneyê de sê em bêjin wezîr û serokên saziyên ewlehiyê wê cî bigirin li gorî qanûna Tirkiye qanûnên Tirkiye jî em bêjin sîstema qanûnî ya Tirkiye jî tu nikarî mafekî destûrî bikî bin rayeya lijneyekî wisa de. Ev lijne xwedî em bêjin rolekî wisa hatiye pênasekirin
Yani dikare 2 sal paşê bibêje ku mîna kes bêjim niha navê wî gelek ji ber ku tê bikaranîn ez bêjim ji bo Birêz Demirtaş heya 2 sal bibêje ez destûr didim mafê wî ê hilbijartinê yan jî dikare bêje ez qedexe dikim. Yani wisa rayeyên ne di rayeya wê lijnê em bêjin mafên destûrî bin pê dike Başa, xistine mafê destê destûrî yê vê yekê ne girêdayî wê komîteyê ye. Girêdayî ke ye we divê kî li ser bisekine. yani ev tiştekî me goya di navê wê ser de ye. Ev rayeyekî destûrî ye. Ji xeynî di ew xalên ku em bêjin rêveçûna di nava destûrê de hatî gotin ji bilî wê tu lijne nikarin vî mafî qedexe bikin yan jî destûr bidin. Ev pêvajiyekê qanûnî ye. Ne pêvajiyekê lijneyî ye. Başa, Yek me em mîna belê. gelogirtiyên siyasî û endamên PKK wê sûdeke çawa ji vê qanûnê bigirin? Yani em dikarin wisa pênava ser bikin wekî ku di qanûnê de jî hatiye dariştin em bêjin ji bo girtiyên siyasî yê ku rêjeya cezayê wî sizayê wî ser 15 salan de be ew kes yani kurtasiyan vê bêjin teqes Belê, kesê ku serî vê qanûnê xist wê were berdan ji bo belê. girtiyên siyasî. Tenê di nav de di kuştina kesan û beriya sala 2005 de suç yani li gorî qanûnê de helbet dibêjim Belê. ne li gor ne ramana min e li gorî qanûnê yê ku beriya 2005 di sizayê giran girtibe, sizayê muhebbetê girtibe û her wisa kuştina kesan de rola wî hebe ew derveyî vê qanûnê ne ji bilî wê herkes dikare bawekî nivîskî serlêdanê cihê ku lê hey girtîgehan da wê serlêdan bêne kirin li ser wê serlêdanê kes wê bên berdan. Ê ku rêceya sizayê wî ser 15 salan de be 10 sal ê ku rêjeya sizayê wî bin 15 salî bî de salan de be 5 sala wê dibin em çawa bêjin çavdêriya dewletê de be. Eger van kesan e heman demê de di vê pêvajoya 5 salan û 10 salan de sizayê yan jî sûcê di nava kevanê de terorê neke ew kes wê em bêjin dosyayê wan wê werin xistin ji Başa. sistema wê wê werin xistin. Te behsa Ên em bêjin serlêdanê kir? belê kerim. Ji bo serlêdanê û tevlîbûna nava civakê jî li gorî wê çarçova qanûnê 6 meh hatine diyarkirin. Dema diyarkirî wê bes be û dozên li dijî endamên PKK wê werin rakirin ji bilî ev dozên teror û dozên we binav kirine kuştin û terorê. Yani em vê bêjin wexta ku mirov behsa qanûnê dike di nava qanûnê de helbet têgehên wisa mirov di hundirê xwe de wisa nepejirine jî heye ez wê bêjim lê 6 meh yanî demeke diyarkirî ji bo hin pêkanîna hin tiştan ne mümkün e 6 mehan da ev mesele biqede. Yani helbet li gorî pergala Tirkiyeyê mirov binirxîne dibe ku mirov di nava yên ji bo girtiyên siyasî vê pêvajiyê wisa ew bike. Bikaribe bêje ku belkî 6 mehan de ev mijar werin ew kirin ji xwe piştî serlêdanê pêvajiyek cuda wê bê dest pê kirin. Kesê ku li ser lêda her em bêjin dozek di nava xwe de wê bê nirxandin di asta heyî de em bêjin belkî dibe ku hin doz di asta înfazê de cîbcîkirinê de bin ew cuda wê bêne nirxandin. Hin doz hene em bêjin di asta lêpirsînê de ne hê lêpirsîn berdewam dike ew doz wê li gorî wê em bêjin asta xwe wê bê nirxandin
یان جی ئاستا دارازê de ye yanî بله. em bêjin darzandin hatiye destpêkirin di wê astê de wê cuda wê bê nirxandin. Ev 6 meh ji bo serlêdanê tenê hatiye pejirandin. Piştî wê 6 mehê jî em bêjin nirxandin wê berdewam bikin, helbet wê bikin. Lê ji bo em bêjin şervanan serê çiyê yani ev 6 meh têrê nake divê qanunsaz jî vê bidin berçav vê pêvaciyê hinekî برز cuda ویسی bikin. متخواست برسا داوی به کورتاسی هون برسوی بدن گارانتیا پابندی بونیان جیجیب چکرناوی قانونی هیا به کورتاسی. Li gorî pergala Tirkiye piştî ku em bêjin ev qanûn bikeve meriyetê helbet ewa wê heye yanî divê her kesê ku girêdayî vê pergalê vê qanûnê cîbcî bike. Lê em bêjin hem cîbcîkirina vê qanûnê hem jî pêşvebirina yan jî avakirina zemînên cuda ji bo em bêjin destxistina mafan û بله. tekuşîna gelê Kurd ji bo mafên komî divê civak û em bêjin qada siyasetê hinekî wisa berpirsyarî bigire ser xwe û divê civaka me بله. بله باشه. گلک سپاس جوانه پارێزەر ویسی گونەش بەشداری وێ بەرنامەیە بوو سپاس ji بۆ بەشداربوونا پارێزەر ویسی گونەش. spas dikim em jî dem baş.